Adare berf giha gulye dare nema dane ehvare. Adare agır xoştirej sivare. Adare sere dare xoştirej bine dare. Bele salek din zviri u adar disa hat. Meha bahari ya yekemin. Bahar bher avay xoşe, heviye, nubune. Pişti zahmetiye zivistane ronahi u germahiye. Bu kurtasi rojan nuye. Hin mirov dikare tiştin gerek dinci bebeje, lemicar neve. Evra demen bahsa meha adare dikim, bo gele kurt vata ek kwa cuda jiheye. Meha adare, jibo çant, diruk u siyaseta kurdan, kwa dicihek gelek ringe. Bu kurt u kurtasi dikarem bebejim, hem meha şahiye, hem ji meha şiniye. Ango bu khuashi u nekhuashin kwa, jibo gele kurt meha adare tijeye. Vek minak kumkujiya Halepçe şina heri mezin a gele kurde ku de meha adare 16 adara 1988 da qavum ya kumkuji. Leyle aliye din adar meha nevroziye. 21 adare roja nevroziye. Nevroz vek kurd qabul dikin ba hazar salanın rojek piroze, roja serhildane, roja berkudane, roja ronahiye, roja felate, roja şahiye, roja renginu, roja salanuye. Gori efsaneye Kavai Hesinkar qasi 2500 sal beri dijî kralê zalim dehaq serî hildaye û gel cibindestî xilas kiriye, azad kiriye. Berê mitolojiya gelê kurd bi kurtasî meseleya Nevrozê wisa nişandide. Rastî gerek çavkanî din jî hene têda behsa Nevrozê tê kirin, wekî din jî Nevroz tenê ne ji aliyê gelê kurd ve tê pîroz kirin, Dikarım bibijim hema hema hamu gelin heremi roja nevrozi cuda cuda pirozikin. Tirkin ku bi salam nevroz qedexe kribun evji nuha vi nevrozi pirozikin vek nevroz. Le nevroz tenin nevek rojek diroki anji çandi cibo gele kurt vate dare, roja nevrozi de heman demi da bo gele kurt xwedi vate ek siyasi jheye. Bi taybeti divan salin, penci salin davi da gele kurd nevrozi vek roja serildani, berkudani, azadi piroz dikin. Roma dad kevin qadan u mesajin siyasi yen bu mafin gele kurdşi didin. Ango nevroz iru biye prosesek avakirina hişmendi u nasnameya netevi ya gele kurd, civi ali ve gele kringe. Bıvı veşanı ez zıfazın barıya çent minakin sereke in vejeya kurdan anji kurdi bahsa nevrozi bıkım. Di seri de beguman ez seri le alimu helbestvani mezin Ahmedi Khani bıdım. Qasiti qabul kırın Ahmedi Khani de navbera salin 1605 u 1707 da jiyaye u ve berhama khuaya heja u granbuha divi navberi danvisandiye. Yani Ango, Memuzin, Divin haberi danıvsandı. Mijara Berham Ahmedi Khani, vekci Sernavi Jitte Femkirin, Eşka Qedim ya veki Leyla u Mecnun ya Memuzin'i. Beli Khani gerek barkeş ve evini nivsandı. Le Taybetmendiya Berham Khani necber ve evini peşti. Devra Khani evina Memuzin'i cikara kiriye hıncet, ku, derdu kulin, gele kwe, gele kurt bine zaman. Loma da berhemi da khani giringiya zimani kurdi nişandı da u duxvaze kurd la zimani kwa khodi derbi kevin. Her vaha tunebuna yekitiya gele kurd bu khani meseleye. Ciber ku gele kurd ne yekim da bin riveberiya Türk, Faris u Araban da mane heke duxvazin rızgar bibin beriya her tişti khani duxvaze ku gele kurd bibe yek u da bin bana qaralekita bin cemhev u bivi avayi siyaset yekwa riva bibin. U veki dinci khani gelek mesajin siyasi dine zaman. Berhama khani khwadi naverokek siyasiye u loma pişti 400 salam angu iroji jibu netevperestin kurd khwadi cihek gelek bu qadru kıymeti. Hatta pırtuga khani vek pırtugek piruz jite kabul kırım. Gelek netevperestin kurd da kitaba khani da fikri netevi anji netevperesti de binin u. Khaneci iru vek reberek sıraldıkın. Bede ev qasibese, mijar ne Ahmedi Khani bukhoye, jikwe min taybetti liser ve mijari veşanek angu podcastek hamede kribu, hundikarın gohtar bıkın. Ledikwazın bahsa Nevrozi u Ahmedi Khani bıkım. Ka Khani çawa Nevrozi tarif kiriye, çawa nivisan diye.
Berê xanê di mem û zîna xwe de cihek gelek berfireh daye Newrozê. Li Newroza Ahmedê xanê ji Newroza îro hinek aliyên girîng de cuda dixuye. Newroza xanê wek çand û kevneşopiyek gelê Kurd tê tarîf kirin. Ango bi awayek çandî û xwezayî xanê Newrozê nivisandiye. Loma mirov nikare wek îro Newroza Ahmedê xanê binirxîne. Ango di Newroza Ahmedê xanê de dehaxê zalim Kavay hesinkar u navarok ek siyasi tüneye. Kazi beytin khani yen derheqi nevrozi buara parve bikim ku hunci bibinin. Khani de pırtuka khuay memuzin de beşa sezdemin de cihtaya nevrozi ve beşi usa despedike. Destana beyana nevroza sultani tesmiyeyi mevsimi sururu şadımani ve mersuma kadimi kurdistani kuvam de gote sersal Eyt dikirim be idi vissal. O şundacı vissa berde amdike. Daneyi mu'meri kuhensal, ev rengehi go jibome ehval. Got adeti peşi zamanan, ev bulu hemi cihu mekana. Vakti ve ku şahsuvari xavar, tahvili dikir dimeha azer. Yani ku dhate bürci sersal, bet kes nedema dimesken u mal. Bil cümle de çune der jimalam, hatta de giyiş de piru kalan. Roja ku dubya ida nevruz, tazimi jibo dema dile fruz. Sahra u çimen de kırına mesken, beyda u dimen de kırına gülşen. Qesma azabu keçi de bakır, elqise ceva o hayri de nadir. Dikta de müzeyen u mülehbes, vikra le teferruci mürekhes. Lekin ne be tuhmet u minnet, belki be tariqi şer'u sünnet. Levra ku evan xeret ji geçti, maksud ji çivyani teşti. Ev bu ku çi talibu çi metrub, yani du taraf muhibu mahbub. Her du celeb ku hev bibinin, kufvi xwe ev jibu xwe bibinin. Bered beşa sizdemin da vısa citabu Ahmedê xanê davu Newrozê, Di beşa donzemin da jî wisa dest pê dike bi derketina şehîriyan ê bi deştê ji bo sîrana sersal û geştê. Û şûnda wisa berdewam dike. Devra felekê ji beytê feyrûz dîsan ku nûma ji nûva nevrûz. Mebna li wî adetê mubarek şehrî û sipahiyên bi carek. Bajîr û kelat û xanî berdan teşbî bi necdiyan û cerdan. Sef sef de meşin kuhu deştan, ref ref de xoşine seyru geştan. Esnafi umem siharu kubbar, qat aqa nema de şehri deyar. Rabune ve khanımu khawatin, vanji tiji gül kırın besatin. Huran kire meskeni xo cennet, be perde u be melalu minnet. De şuize u duhter u ruvalan, Pakize u izar u zulfu khalam. Etrabu kewa'ibi de azra, murdanu murahiqi de ziba. Eshabi kumashi lutfi ruhsar, erbabi met'ai husni didar. Sevdekari işki bun bazar, hem ba'i'i husnu hem kharidar. Sarsari u bakır u ruvalam, setsal u juvan u piru kalam. Sersali bi resm û rahê mehbûd, gîram diçû meqamê mehmûd. Belê şairê mezin Ahmedê xanê Newrozê wisa nivisandiye, dibe ku hinekî zor û zehmet pê fehm kirin, lewra kurmanciya wî jî gelek kevne. Îca rêça Ahmedê xanê bi rastî heta îro jî berdewam e, ango îro jî ji aliyek ve wek xanî tarîf kiriye Newroz tê pîroz kirin, bi taybetî jî li başûr û rojhilatê Kurdistanê gel ji malan derdikevin û daherikin çor û çiyan bi her awayê çandî Newrozê pîroz kirin. Dîsa di dema serê sedsala bîstan da jî ango di navbera 1900-1950-yan da jî gelek netewperest ronakpîr û helbestvanê gelê Kurd mirov dikare bibêje ku li ser şopa Ahmedê xanî da meşiyan e, Ango gori wan jî Newroz ne rojeke politîke, lê rojeke girîng, heta netewî û wek sersal e. Hatine buharî ye, hatine sala nû ye, loma tê pîroz kirin. Mînak Celadet Alî Bedirxan
Bedirxan hem de siyaseti hem de edebiyata kurdi da xwedî cihek taybeti. Bedirxan de kuvara havarî da ku ev kuvar ji bo ziman û wêjeya kurdan wek gavek pêşengê dibistaneke Bedirxan de havarî da behsa Newrozê kiriye. Di hejmara 42-yam ku di 15 Avrilî ango Nîsana 1942-yan da hatiye çapkirin da Bedirxan Newrozê hem ama wek Ahmedî Xanî tarif kiriye û Da nivisa xwe da jî cihtaya beytên xanî yên derheqê Newrozê da. Bi kurt û kurtasî mirov dikare bibêje ku ji bo Newroz bigihîje kawayê hesinkar û bibe xwedî wateyekî polîtîk ango bibe xwedî naverok û dîroka rizgarbûna gelê kurd ji dehaqê zalim hinek din zeman pêwîst bûye. Piştî nivîsa Celadet Alî Bedirxan 6 sala şûnda şairekî din ê mezin ê gelê kurd pîremêrd êja derheqê Newrozê de helbestek nivîsandiye. Piştî hilweşîna Kovmara Kurdistanê ya Mahabadê ku 1946-an da hatibû avakirin û 6 meşûnda jî hilweşiya bû, pîremêrd bi hinceta vê bûyera Kambax jî helbesta Newrozê nivîsandiye. Mirov dikare bibêje ev helbest cara yekem e ku Newrozê bi naverok û wateyekî polîtîk tarif dike û pîroz dike. Heman demê de hunermendê mezin ê gelê kurd Hasan Zîrek helbesta pîremêrd kiriye stran û strandiye û ew stran bi rastî îro ji aliyê gelek kesan ve wek merşa Newrozê tê qebûl kirin. Nihat xwazim em ne bi dengê Hasan Zîrek lê bi dengê Pervîn Çexar guhdar bikin ku qîmeta vê helbestî û stranê carek din bibînin. Müzik
Berin hacı dixwazim hinek ki behsa rewşenbîr û netewperestê Kurd Osman Sebrî bikim ango apê Osman wî jî derheqê Newrozê de helbestek nivisandiye lê neh sal piştî Hesen Zîrek ango 1957 da. Osman Sebrî jî wek Ahmedê Xanî û Celadet Bedirxan Newrozê dinirxîne ne wek piremêrd. Ka niha ez ê nivîsa Osman Sebrî jî ji we re bixwînim berî hinek nivîs û şûnda jî helbest. Osman Sebrî di berhema xwe ya bi navê derdên me di bin sernavan Newrozê de wisa nivisandiye. Îsal hin hevalên hêja xwestibûn ku wek birayên xwe Kurdên Iraqê û Îranê li ser rêzana bav û kalam bi derkevin çolî û cejna xwe bi kêf û xweşî dîlan û guvend bikin. Heya ku ew cara pêşîn e, hin Kurd ji Sûriyê cejna Newroz vedijînin. Roja cejnê em birak heval di geliyê Beradê de li qehweyekê havîngeh civîn û me cejna xwe bi xweşî kir. Ji ber ku nîrê em têda ne ew çend çak bû, hevalên roja cejnê münasib ne dîtin ku gotar û xoşxwam bêne xwendin. Me tenê cejna xwe bi lîz û govend peyv û stîran derbas kir. Ew xweşxwana han ji bo ku di cejnê de bixwînin minivîsin bû, heke di cejnê de me nexwand, em dikarin di vê kitêbokê de pêşkêşî xwendevanên xwe bikim. Û helbest wisa ye. Newroz çiqas delalî vedikujiyînê derdan, her dem û gav di balî tu yî cejna me Kurdan. Her sal di vê çaxê de 21 Adarê, bi kêf û lîz û govend me digihînî biharê. Guh û gulîk û çîçek dibişkivin di baxam, cem û cobar tijîtin heya berav û saxan. Berf li çiyam de hele bes dimînin belekî, wekî çînin reşbelek dil geş dikin gelekî. Rûyê erdê ji rûkê gîha dertê keskûşîn, nêrgiz, kupik û çîçek ji her alî didin bîn. Di van rojên şirîn de welatê Kurd ser û bin, çi keç û xort û çû mendal. Dikin cejn sê rojan bi xweşî û ken û heng, derdi kevin ji malan bi xroşmê qîr û bang. Tev hildigirin di gel xwe ran û dan û şîranî, hinek bi saz û sowet, hinek bi sergiranî. Cih cî li hev di civin keçin xweşik û dilber, hinek ji wan genimgûn, hinek ji çûr û gulîzer. Hinekê wan çavreşin kezî dirêj gewr û boz, gihîştine destê wan di vê gelek dav û doz. Di ber çem û çîmenan de nava bax û bustan, di revin û dikenin cihan dibe gulistan. Li ser gul û çîçekan ev surperî weke hîng, her dadinin radibin tekra dikin vingeving. Dema jivan diyar bin xortin çeleng û şepal, di be pîrke pîrka wan dibin çiman wek xezal. Dawî li hev dibanin vedgerin çend bi çend, hinek dibin dilokan dibe dîlan û govend. Bisku zilfên zeriyan ji duzanê bi dertên, li ser dêm û rûyên gewr dipengizin terin û tên. Dilê xortan ji evîn tijî dibe dike coş, bi nihrîna zeriyan tev dibin gêj û serxoş. Kar û pîrên qermiçî ew her didin keseran, demin borî dibirîn dixwazînin dilberan. Lê çi fede nayê dest emrê çûyî carektin, wekî gula çilmisî belkî wê dikevin bin. Dilê xwe yê perîtî bi hezrînkan dağ dikin, wê birîna bê derman bi xeyalan sax dikin. Dijwartiya mezinê qelsiya xwe bîr birin, bi zan gelek kirêtê pir ji xweştir e mirin. Her sên rojên cejna xwe derbas bikin bi başî, tep kêf û saz û sovet, reqs û dîlan û xweşî. Diviya bû tiştekî bêjim çend gotinên di Newroz, zanîna min hinde bû gelo cejna we pîroz. Nevroze, Nevroze, sübeye Nevroze.
روزه سبیه نوروزه ما چک بده من یار جشنات پیروزه جشنات پیروزه ما چک بده من یار جشنات پیروزه جشنات پیروزه نوروزو بهاره بلبونه گلو داره نوروزو بهاره بلبونه گلو داره مینا گلی خاره دستم به دستیاره دستم به دستیاره نوروزه نوروزه ماچک بده میار یجنات پیروزه نوروزو سرساله لیبا گلی آله نوروزو سرساله لیبا گلی آله وچی چکولاله سورو زرو کاله سورو زرو کاله نوروزه نوروزه سبیه نوروزه ما چک بده من یار ججنات پیروزه نوروزو مزگینه بخارا بنگینه نوروزو مزگینه بخارا بنگینه کس کو زروشینه خالی چارنگینه خالی چارنگینه نوروزه نوروزه ما چگ بده من یار ججنات Beri ve Aram Tigran gotar kır, strana nevrozi ya Aram Tigran dıstire, helbesta helbesvani mezin cigerhuyne ango seyday cigerhun. Ev helbesçi nevrozi vek şahiyek, kevneşopiyek çandi u kvezayi tine zaman, devra cigerhun dvi helbesti de vek şahiyek sersali, şahiyek buhari bahsa nevrozi dike, li laliydin, de helbesta kwa ya bin navi kime ez da cuda bahsa kawai hesinkar u deha qizalim u rizgarkirna geli kurtike. Ev helbest cara ekem hazar u nesudu hafti u sisyan da hatiye çapkirin, icabi beşi juara bukhunim. Kawai hesinkar babu kalemin, perçi kan seri zihaqi dujmin, jigerdana kurt, vish kan zincir, seri meparaz, jibirin u shur. Roja hat kuştin hun miji dilsoz, goya dibijin ev roji nuroz. Zivistan diçi ev rojin nekhweş, pariz dibi kurt jidevi zergeş. Vesan dibiji zerdeşti rezam, ehreman dişke hırmızdi meydan, kime ez. Ez mi çeker ev cejnu nuroz, dibi bistinim, vulu neminim, bigrim tolu doz, fermandar bimez, لسر کردستان بومن نمینن. او باغ و بوستان، او شاغ و او دشت، ریز و شیناهی، بگرم دست خواه دل خوش و شاهی، زانا و خنده دزگوان خورد، وی واری بگرن بکن روناهی، کیمه از. بله او خواست پسد بجم، دسی پودکست جدا دا جی من جی کتابو ستران با نوروز حتنه ستراندن جی، از بجم جبو نوروز او خواست. De Dawî da beguman şairek din emezin u heja ye gelî kurt be bir neynim nabe belê behsa Abdullah Pêşew dikim. Pêşew 1979 da bu Nevrozê nivîsandiye u îro ew helbez bi dengê Aziz ê Meryem İbrahimpûr hîn zêdetir belav bûye. Dawî da helbesta Abdullah Pêşew bi stranina Meryem İbrahimpûr gotar bikine. بلا اف سترام با تایبتی دیاری با مظلوم دوغان و همو قهرمان انگلی کرد به. بمینن خیر و خوشی دا. نوروزا و همیان پیروز به.
Thank you.
bekle sen.